HSD, Hêzên Sûriya Demokratîk, ragihand ku wan hêzên wan du ajanên sîxurên îstîxbarata Tirkiyê MÎTê girtine. Wan kesên ku hatine girtin di derbarê cihên serbazî yên HSD û YPG'ê de agahî dişandine Tirkiyê. HSD dibêje ew kesên ku hatine girtin her li ser rêveberiya xweser jî hem di derbarê fermandarên HSD'ê de jî agahî digihandin MÎTA Tirkiyê. Li gorî daxuyaniya Hêzên Sûriya Demokratîk wan sîxuran, emîlan yanî, îtîraf kirine ku wan li cihên leşkerî yên li Til Temir, li Zirgan, li Amûdê û Dirbêsiyê zanyarî kom dikirin didan Tirkiyê û dibêje destê wan di êrişa li dijî Rêzan Gulo de hebû. Rêzan Gulo fermandarekî bilind yê Hesedê bû. Kesên ku hatine girtin navê yekî ji wan Ilyas Mihemed El Rahîle ye, di sala 1997 de li Dirbêsiyê ji dayik bûye. Yê din jî navê wî Hemîd Xelîl El Ehmed e, ew jî sala 1998 li gundê Xerza yê Amûdê ji dayik bûye. Hesedê îtîrafatên wan her du kesan belav kir. مواليدي 1998 تولدي خرزة عموده. Navê min Hemîd Xelîl Ehmed e. Ji dayikbûyê sala 1998 li gundê Xerezê yê Amûdê. Sedema girtina min serederiya li gel MÎTê Tirkiyê ye. Demekê name li ser Massengerê ji min re hatin. Malperek bi navê Zirgan Herb peywendî bi min re kir û xwe da weke Badî da naskirin û ser bi MÎTê Tirkiyê ve ye. Wî gef li min xwarin da ku li gel wan kar bikim. Min ev yek red kir lê ji min re gotin ku em cihê malbat û kes û karê te nas dikin. Eger te bi me re kar nekir em dikarin xwe bigihînin wan û em keça te bibin. Min got ez kar nakim û tu çi dikî bike. Piştî demekê careke din peywendî kir û gef li min xwarin ku wêneyê min belav bikî eger ez bi wî re kar nekim. Ji bo vê yekê ez razî bûm û ji bo ku nêzîkî kes û karê min nebe, daxwaza çend pêgehan ji min kir û min jê re li ser nexşeyê şandin. Min zêdetir ji 20 pêgehan şandin ku yên leşkerî li ser xeta Zirgan û Dirbêsiyê bûn. Pêgehên Rêveberiya Xweser bûn. Soza me ew bû, dema ez van jê re bişînim nema peywendiyê bike û wêneyên min belav neke lê axaftina wî ne rast bû. Piştî demekê careke din gef li min xwarin ku careke din pêgehên rêveberiyê bişînim. Min şandin û piştre min nema şandin û nema axivîm. Piştre bi sedema peywendiya li gel MÎTê Tirkiyê ez hatim girtin. فترة بعد نشر الفيديوهات بفترة تم اعتقالي بسبب التعاون مع الياس محمد رحيل مواليد 97. Navê min Ilyas Mihemed Rehîl e ji dayikbûna 1997 im. Ez ji gundê Sîbîrkê me. Sedema girtina min danûstandina bi MÎTA Tirkiyê re ye. Şêwaza naskirina min ji MÎTA Tirkiyê re bi rêya kurxweletekê min ê bi navê Ela bû ku li Holanda dimîne. Wî ez bi kesekê bi navê Badî dame naskirin û bi bavê Ebû Cîhad tê naskirin û li Tirkiyê dimîne ku ji Zirgana Herb e û ji destpêka aloziya Sûriyê ve derbasî Tirkiyê bû bi MÎTê re dixebite. Em bi hev re axivîn, tişta ku di navbera me de bûye, armanc ew bû ku rê ji min re veke ez derbasî Tirkiyê bibim û ti kes rê li min negire. Li beramberî wê jî ez ê cihên leşkeriyên din ji wî re bişînim, min jê re got temam ez ê bişînim. Min cihên leşkerî bi rêya WhatsAppê jê re şandin. Min nêzîkî 25 cih jê re şandin. Hin ji wan cihên leşkerî bûn û hin jî rêveberiya xweser bûn. Ez sê mehan bi wî re xebitîm. Piştre cihek ji min re diyar kir li gundekî bi navê ku em ê li wir hev bibînin. Min jê re got temam, ez çûm wî bibînim. Ez gehiştim wî gundî û dîwar derbas kir. Li wir otomobîleke leşkerî li benda min bû. Em birin qereqoleke Tirkiyê. Em li wir rûniştin û bi Badî re civiyam û efserekî Tirk jî li gel wî bû. Me li ser fermandarekî Hesedê li hev kir ku amûrekî GPS bi otomobîla wî ve girê bidim û li beramberî wê ez ê pere werbigirim. Me li ser vê bingehê li hev kir û piştre ez vegeriyam. Carekê ez li Dirbêsiyê bûm. Ez çûm hewaleyekî werbigirim ez hatim girtin. Li gorî karê min li gel MÎTA Tirkiyê min 3 milyon û 500 hezar lîreyên Sûrî wergirtin.